Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya. Diyar e gencek bi navê Mêxdad Şewket ciyê jiyê wî ku 28 sal e akinciyê gundê Girbîş e ser bi nahiya Dînartê li qeza Akrê. Diyar e ew gence ku karê barhelgiriyê diket ango kerestê nav mala Înît û dibetin bikerê. Bi gotina babê vî gencî jî da diyarkirin ku Peywendiyek pê hatiye kirin beriya çend şevan li direnganê şev nêzîkî demjimêr nehî şevê. Welatiyekî xwe da naskirin ku ji gundê Heşka ye. Gundê Heşka ku hevsînor e li gel gundê ewî evî gencî da diyarkirin ku daxwaz jê kiriye Barhelgir an ku kerestê nav mala wî veguhêz bû nava senterê qeza Akrê. Bi gotina babê wî ew neşiyaye an ku hindek pirs hebûyne an ku yê mandî bûye li cihê xwe kurê xwe Mîqdad hinartke. Piştî wî Mîqdad hinartî piştî çend demjimêran peywendiyê bi kurê xwe diketin û kurê wî bersiv nadetin. Dîv re hemî kes û karên xwe û gundiyên xwe kom kirîne û Da ku dîv re biçine gundê Heşka li wêrê kurê xwe bibînin. Diyar e li demê dîvçûna kurê xwe kiriye diyar e ku ew seyara wî an ku ew barhelgira wî ku tê de kirêya xwe dikir û karê xwe tê de hat kir. Diyar e li wêrê maye, otombêla wî li wêrê maye, swîç li wêrê nîne digel xwe birîne û kurê wan jî li wêrê nîne û seyare jî li wî cihî mayne û seyare jî bi temamî dûn daye. Ku li dîv gotina wan dibîtin ew kesên ku ev kare kirî kesên şareza bin ku ew otomobîl hemî dûn dade ku şîntum lêd wan a li ser wê otomobîlê diyar neketin demê dezgehên emnî vekolînan ketin. Ta niha jî hîç daxuyaniyek ji layê dezgehên emnahiyê yan jî ji layê xêzan û kesûkarên wan jî nehatiye dan da ku babet bi duristî bizanîn ka Ev kes e hîç arîşeyeka xêzaniyan komelatî nebûye yan jî kesekî rifaniye yan jî ew keseyê nexweş be ta niha hîç nehatiye piştrastkirin û dilhiviya zanyariya bîn.